Ji we re hinekî behsa pêwendiyên di navbera Tirkiye û Sûriyê de bikim ku di rojeva Tirkiye de ye bi taybetî. Axaftina herî dawiyê di derbarê wan pêwendiyan de Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan kir got ew dixwaze li gel Serokê Sûriyê Beşar el-Esed bicive, dixwaze wî bibîne û careke din pêwendiyên di navbera her du welatan de asayî bibin, normal bibin. Ev Erdogan dibêje, dibêje lê Esed heta niha bersiva min nedaye. Erdogan berî ku biçe New Yorkê ji bo ku beşdarî civînê Neteweyên Yekbûyî bibe, ev gotin di konferanseke rojnamevanî de pêşkêş kirin. Di sala 2011 de pêwendiyên Enqerê li gel Şamê êdî qut bûbûn û Enqerê bi her awahî piştgirî û alîkariya hêzên opozisyona Sûriyê kir, niha jî navenda bûye weke navenda opozisyonê. Mesela Îtîlaf li wê derê ye, gelek hêzên din yên opozisyonê li Tirkiyê ne. Ev çend meh in Erdogan hewl dide, dixwaze bi her awahî li gel Esed bicive. Lê Esed xwe giran kiriye, dibêje ez li gel Erdogan nacivim ji ber ku hêzên Tirkiyê li Sûriyê ne heta ku ew hêz dernekevin wê ew hevdîtin jî pêk neyên. Erdogan çi got berî ku biçe New Yorkê? Got ew hîn jî li benda bersiva Esed e. Suriye'deki gerilimin artık sona ermesi gerektiğini, oradaki istikrar... Pêwîst e em aloziya li Sûriyê bi dawî bikin, ne aramiya navçeyê û di destpêkê de rewşa rêxistinên terorê yên li Sûriyê bînin ziman. Her wiha mijara ku Îsraîl ne wek dewlet, weke rêxistineke terorê tevdigere bînin ziman. Êdî rewş ne teroreke biçûk e, rasterast terora dewletê ye. Me gelek caran ev yek got, lê bi taybet welatên Rojava bi israr naxwazin vê yekê fam bikin. Di mijara hevdîtina li gel Sûriyê jî me berê daxwaza xwe anîbû ziman û em li benda bersivê ne. Em amade ne û dixwazin wek du dewletên misliman yekîtiya xwe ava bikin. Îsraîl Îranê bi wê yekê tawanbar dike ku rokêtan dide Hizbullaha Lubnanê û hêza xwe ya çekdarî li Sûriyê gelekî pêş de biriye. Cara yekemîn di sala 2013 de Îsraîlê çekên Îranê li Sûriyê bombebaran kirin, ew çekên Îranî jî ji bo Hizbullaha Lubnanê dihatin şandin li Sûriyê. Bombebarana dawiyê jî di nehê vê mehê de, meha nehan de bû li navçeya Misyaf bû li Sûriyê ku nêzîkî sînorê Lubnanê ye. Îsraîl dibêje navendeke lêkolînan ya çekên Îranî li wê derê hebûye ji ber wê yekê jî wan ew bombebaran kirine. Di 13 salên derbasbûyî de binêr Sûriyê bûye sê perçe. Yanî Sûriye ku niha li ser nexşeyê dibînin êdî ne Sûriye berê ye. Berê Sûrî yek parçe bû. Piştî sala 2011 û destpêkirina şerê navxweyî li wî welatî êdî Sûrî bûn sê perçe. Ji we re behsa wan her sê perçeyên Sûriyê bikim yanî bûye sê beş. Yek beşek di bin destê desthilata hikûmeta Sûriyê de ye. Du Rojavayê Kurdistanê û deverên di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ev beşê duyem. Beşê sêyem jî navçeyên Bakur û Bakurê Rojavayê Sûriyê ew jî di bin destê kê de ne. Di bin destê çekdarên Cebhet Nusra de ne bi taybetî parêzgeha Idlibê û beşek ji wî beşî di bin destê hêzên opozisyona Sûriyê de ne ku Tirkiye piştgiriya wan dike. Li gel her zêdebûneke tundûtîjiyê li eniya Libnanê, nîgeranî li Sûriyê zêdetir dibin. Di wê çarçoveyê de Encûmena Asayîşê ya Navdewletî civînek saz kir û tê de destpêkê nûnerê taybet ê Neteweyên Yekbûyî bo Sûriyê Geir Pedersen axivî. Ne rast e em wiha hizir bikin ku dikarin aramiyê li Sûriyê bi dest bixin bêyî destpêkirina pêvajoyeke siyasî di navbera aliyên dijber ên wî welatî de bi alîkariya Neteweyên Yekbûyî. Pêwîstiya wê proseyê bi alîkariya aliyên navdewletî yên xwedî biryar heye. Berevajî wê, milmilanî wê berdewam bibe. Cografya wî welatî parçekiriye û di jêr tundûtûjiyê de dimîne û nearamiya li navçeyê jî belav dibe. Îsraîl dibêje, Îran Sûriyê bi kar tîne ji bo pêşxistina şiyana mûşekî ya grûpên çekdarên nêzîkê wê û gihandina çekan bo Hizbullaha Lubnanê. Di çeleya 2013 yan de Îsraîlê yekem karwanê çekên Îranî li Sûriyê kir armanc ku bi gotina Tel Evîvê ji Hizbullaha Lubnanî re dihatin şandin. Ya dawî jî di nehê vê mehê de li navçeya Misyafa Sûriyê nêzîkî sînorê Libnanê bû ku Îsraîl dibêje laboratoreke Îranî a taybet bi çek û teqemeniyan bû. Ev dijminkarî bi çend qûnaxan hat kirin. Ev êrîşa herî wehşî ye ku ji piştî şerê Xezayê ve dijî Sûriyeyê hatibe kirin. Zêdeyî deh sal e rejîma Siyonîst dijminkariyê li dijî welatê me dike. Li Encûmena Asayîşê ya Navdewletî nûnerê Îranê Seîd Îravanî êrîş bir ser Îsraîlê. Israel deliberately target. Îsraîl bi qest xelkê sivîl û jêrxana Sûriyeyê dike armanc û serwerî û yekparçeya axa wê bin pê dike û bêyî ku Encûmena Asayîşê ti karwedanekê nîşan bide. Di 13 salên borî de Sûriye bi ser sê navçeyên serekî de hate dabeşkirin. Navçeyên di bin destê desthilata Esed de, Rojavayê Kurdistanê û deverên din ên jêr kontrola Rêveberiya Xweser û navçeyên Bakur û Bakur Rojavayê Sûriyê ya jêr desthilatê opozisyonê. تستمر التنظيمات الإرهابية المتواجدة في شمال غرب سوريا. Rêxistinên terorîst li bakurê rojavayê Sûriyê hizrên tarîk û tekfîrî belav dikin û berdewam êrîşî bajar û gundan dikin. Ji sala 2018 an ve Pederson nûnerê Neteweyên Yekbûyî bo Sûriyê ye û ji wê demê ve hişyariyê dide civaka navdewletî ku eger heye rewşa siyasî û ewlehî li Sûriyê biteqe. Êrîşa dawî ya elektronîk a Îsraîlê teqandina peycir û bêtêlên endamên Hizbullahê bû li Libnan û Sûriyê. Bi vê jî milmilane ber ve qonaxeke nû ve diçe. Wate egera şerekî navçeyî yê berfireh û dibe ter û hişk bi hev re bişewtîne.